Bi serî de em jî xêrhatina qinatê we dikin. Em weke ciwanên Şingalê li vê derê amade bûyne. Ji ber azadiya serokatî bi rastî ev çadira berxwedanê hate danîn. Em jî weke gelê Şingalê weke ciwanên Şingalê em jî heta dawiyê me berxwedên heta em azadiya serokatî neynin. Ji ber ke yanî em bijîn fermanê me PKK nas kir piştî seyma heşt yanî wextê hatîne vê derê çawa em bijîn gelê me yê Şingalê xelas kir. Me hingê nas kir. Nuha em bijin PKK yanî em bijin irhaba dewlet û bijin dewletê Tirko ke irhabek heye yanî em hemû zan Tirkiye ji ber ke êrîşên ke têne ser Şingal DAIŞê ke anî hemû ew bûn. Em weke ciwanên Şingalê heta em vê zelal nekin em vê neyne ser ziman yanî em lazim em rastiyê bîne ser ziman kecekê hero teyare êrîşî ser Şingalê dikin hero hizbê dîtên çend pêk ve hemû sûcê dewlet e yanî dîsa yeke vî gelî xelas dike em weke ciwanê Şingalê em bîjin PKK ye ji ber ke yanî heta nuha yekî tiştekî wisa Şingal re nekiriye ji ber ke nuha em bîjin piştî fermanê wextê PKK me ve hatî Gotin êrîş em têne yanî ser Şingal wî got sûcê PKK nuha PKK li vir de nîne dîsa êrîşên wan heyne û dîsa yanî bîjin siyaseteke ser Şingalê meşînê em vê hemûkê yanî em zanin çawa ye. Yanî ke irhabek heye yanî em bîjin yanî dewleta Tirk em zanin çawa êrîşa hero teyarê em bîjin tê Şingalê de û pêşmergê xwe dixwaze bîne vê derê em weke ciwanê Şingalê em vêkê qebûl nakin. Em çima vê ke qebûl nakin ji ber ku em hemû zanin ew dijminê ê vê civakê ye û hemû yanî dixwazin vê civakê bigine tune. Em weke ciwanê Şingalê heta xwîneke laşê me de heye em vê ke çi cara qebûl nekin. Çima em qebûl nakin ji ber ku dixwazin vê civakê bigine tune. Dixwazin yanî vê çandê vê olê bigine tune yekserî nehêlin. Heke ne Şingalê be heke kê dera Xwedê be ke kê axê bê lazim e weke ciwanê Şingalê bi wan veçin. Çunkî sê mehe şawa ew me ve hatin îhtîmaleke ne ji wan be yanî heta niha xwişk û dakê me bîtir ketibane destê DAIŞ de yanî bîtir em bîjin ciwanên me hatibane qetilkirin. Yanî ew hatin ew siyaset ew êrîşê dike ser Şingal me şandîn hatin kirine tune. Em jî weke ciwanê Şingalê lazim çi caran vê ji bîr nekin. Wextê bîjin PKK lazim ferman e bîra me bê. Ji ber ku em dizanin çawa mala Berzanî yanî hat em bîjin Şingal firot yanî Tirkiye piştî hingê êrîşê xwe tîniye ser Şingal. Yanî dîsa siyaset û êrîşê dike hatîne ser Şingal yanî em hemû zanin PKK parast. Em jî weke ciwanê Şingalê lazim tiştêke ser milê me hat em jî ji PKK re texsîr nekin. Yanî niha bijin em bijin irhaba ka irhaba ka pa dîsa em bijin irhaba ew in. Ji ber ka irhaba ne yanî şerê DAIŞ nedikirin em hemû zanin. Em hemû zanin çawa DAIŞ hat yanî vê civakê biketine. Dîsa ê ke miqabilî wan kiriye şer dîsa PKK bû. Ji ber ka ya gel rû rû bi erdê nekeve. Ya gel yanî hîş em bijin neye qetilkirin. Ew êrîşê ke hatine ser Şingal yanî hemû em bijin parastin. Dîsa ê ke Şingal parastî PKK bû. Yekî nehat Şingal neparast. Yekî nehat em bêjin ew zarok ew dayê xelas nekin ji xêncî PKK. Yekî şehîdê di vir de nedan ji xêncî PKK. Lazim em çi cara van ji bîr nekin. Niha bi xwîna şehîda em gihîştine vê merhelê. Bi xwîna şehîda Şingal rizgar bûye. Şehîdê ke me di vir de dayîn lazim çi cara em ji bîr nekin. Niha em weke ciwanê Şingalê heta dinê me bijîn em PKK ne jî her em Bijîn em PKK ne çima ji ber ke yanî şehîd me di vir de dayne. Ser fikr û felsefeyê Rêber Apo em gihîştîne vê merheleyê em xwe perwerde dikin. Em weke ciwanê Şingalê heta dawiyê jî em ê xwe perwerde dikin. Heta em şehîd jî nekevin heke îro em şehîd jî ketin weke em xwe bijîn weke ciwanê Şingalê em serbilind in. Çunkî em serê xwe di vê rêyê didin. Em serê xwe ji dijmin re naçimînin. Lazim em vê baş zanibin. Em vê em xwe şiyar bikin yanî. Heke îro vê derê em xwe şiyar nekin, heke em rastiyê neyne ser ziman ferman me dîsa nû dikin. Dîsa êka civak firotî dîsa dixwaze bê Şingalê niha dîsa wan siyasetan meşînê. Em weke ciwanê Şingalê vê çi cara qebûl nakin. Ji ber ke yanî me PKK'ê nas kir. Ji ber ke yanî me heyateke nû me dest em bijîn me pî kir. Piştî ke me ser fikr û felsefeyê Rêber Apo me xwe perwerde kirî weke jiyaneke nû ev civak ava bû. Em çi kin em lazim wê jiyanê berdewam kin. Em çi cara em serê xwe ji dijmin re daneynin. Heke îro weke ciwanê Şingalê, weke gelê Şingalê heke em serê xwe ji dijmin re dayîn dîsa dayikê me yanî êrîşî ser dayika dikin, êrîşî ser ciwana dikin. Lazim em vê çi cara qebûl nekin. Dijminê ke gavê davîje me em di em di gava em qabilî wan bavîjin. Em lazim çi bikin? Yanî niha taybet em vê derê amade bûyne em azadiya serokatiyê dixwazin. Heke îro me ke ciwanê Şingalê heta dawiyê jî em ber xwe nedin em serok azad serok Apo em azad nekin em weke gelê Şingalê vê derê em azad nabin. Yanî niha em bîjin girtê hepsa Îmralî de bê bes ba fikrê xwe gel maye. Niha nêv civaka me de çima ji ber ke fikr û felsefê xwe azad da vî gelî. Em weke ciwanê Şingalê lazim em vî fikrê û felsefê Rêber Apo çi cara ji bîr nekin. Hemû xelkê ku hemû dewletên navnetewî ev dewletên rastmalî ê ku Mafê mirova biparêzê, ê ku civakê bindest li ser linga bihêlê, bêguman wê wan însana kire lista tîrorê. Ji ber ku heqê miletekî bindest dixwazê. Ji bona vê pkk ketiye lista tîrorê û Birêz Abdullah Ocalan ev çend salê xwe li nêva çar dîwara de derbas kiriye. Ev heqîqetek e. Bila nekê de her kes zanibê. Ne ku 44 sala tirê wê şer kin. Heke Hewce bike wê bi sedêt sala şer kin, wê bi hezarê sala jî şer kin. Ji ber ku dîrokeke bi hezarê sala li ser destê êd heke desthilatdar û ser destê desthilatdara bi neserrastî hatiye nivîsan, divê ew dîrok serrast bibe. Şerê pkk ji bona vê ye. Şerê pkk dimeşîne Ji ber ku ji ber civakê ku weke civakê êd me ên nuha civaka Êzidî civak êd wisa di bindest şerê ê pkk dimeşîne li hemberî DAIŞ'ê dimeşîne. Jiyan û em îro li vir lê digerin ji ber ku me li vir wenda kir. Ne me wenda kir, ji me dizîn. Dizîn ava heyatê ji dayikên em anîn. Xane îro em li vê derê di bin vî konî de adil bûna pênc rojê xwe derbas kirin vî konî wisa ev çalake îro jî wek asayîşa Êzidxan ma wekû wacibekî li ser milê asayîşê dî ser milê vî xelkî em bêne vê derê ji ber ev kon hate avakirinê ji ber azadiya serokatî yan jî em bêjin hurriya Qaîd Abdullah Ocalan ji ber Em dikarin bêjin alimeke, ulemayeke yanî me jî wekû tendîm, wekû rêxistin li ser fikrê Berêz Abdullah Ocalan xwe rêxistin kir. Heta îro jî em li hinek roj jî bi zehmet dema xwe ava kir û heta niha jî em jî wekû rêxistineke li vê dinyayê hemû kê jî belkî ev seda jî rêxistinê dinyayê Li ser vî fikrî xwe rêxistin kirin û xwe tendîm kirin û xwe ava kirin heta niha jî têne meşandin. Belkî hetanekî rêxistinê di Udma jî heta li ser vî fikrî xwe rêxistin kirin. Ma jî wek Asayîşa Êzidxan xwe li ser vî fikrî rêxistin kiriye û xwe tendîm kiriye. Em jî wek wacibekî însanîtiyê ser xwe dibînin ku îro em jî li tiştê ji destê me bê ji bo azadiya serokatî û ji bo Derêxistina navê PKK'ê ji lîsta tîrorê em jî tiştê ji destê me bê em bikin wek wacibekî însanetiyê ser me ser her însanekî xwe bibîne însan wacibeke ser me em hemû jî vî ve rabin em hemû vî fikrî ve rabin ji ber ev fikir me ji gelek rojên teng rojên nexweş xelas dike. Sînorê hêvî û hestan tune ye. Li pêşiya wan tenê em asteng in. Ji bo pêkhatina wan. Weka Asayîşa Êzidxan, weka qatirên Asayîşa Êzidxana herêmî li vê derê adirin. Adê jî em bêjin ji bo hatina me li vê derê ew azadiya serok e. Ji xwe serok em bêjin serok serokê giştiyê cîhanê ye. Her kes felsefa vî serokî bizanibe ew serokê wî ye. Adirê jî em bêjin gelek hene dibêjin weke PKK li vê derê tê de dîtin. Li vê derê kesekî xerîb nîne. Her kesê li vê derê hazir jî bê ew xwe xelkê Şingalê birê adira. Bila ti kes nebêje weke gotî xelkê xerîb. A PKK jî birin terorîstin yan nizanim çi ev tişt em heç kesê yekî nas neke wisa dibêje lê hevalê xwe nas bike ev tişt ne wisa ne. Demekî dirêj çalakî tê de kirin û çalakiyê min berdewam in her çalakiya bikeve ser milê me û alê serokê me em li adin her çalakiyekê bikin. Belê rast e dijî ciwan çaxê xwedî welatê xwe derkevin bêguman ku ku kesê bixwaze li axa xwedî biderkeve bêguman ew ê ne arî dişmin be bêguman ew ê canê xwe jî bide bêguman her tiştekî bête ser milê vî canê xelkê Şingalê amade ye bike. Yani kesê dibêjî kesê bixwaz bê şer bike teş mirinê natirsê. Yani em jî li vêre hazirin weke canê Şingalê, weke Asayîşa Êzidxanê, weke her rêxistineke bi navê Şingal bête avakirin barê bikeve ser milê me em jî amade ne vê derê.